Gelî xişk û birayt bisilman, ulema bi rehm in. Ulema û zana bi dilovan in gelî bisilmana. Vet em qedrekî bidene ulema, em destê ulema bigirîn, qedrekê mezin, rêzeka mezin bi wan bigirîn ka çawa şerîetî û îslamê nişa me daye. Gelî xişk û bira, bi mixabinî ve ez dibêjim. Ev rûke miletek wekî miletê me, welatek wekî welatê me. Mileteke melayê birêvebirî, mileteke heş Xwedê û pêxembera dikin aleyhî selat we selam, ev rûke hebin elenî behsî dînê Xwedê bikin û piştevanî jî bi wan bihête kirin û rêgirî li ulema bihêne girin, rêgirî li ulema û zana bihêne girtin, neşên dîfaa dînê Xwedê bikin. Eve eve geleke xelet e, kêmasî dibû me zivir digelî xişk û bira. Rebbil Alemîn hedîseke qudsî dibêjit, Men ade lî welîyen feqed azentuhu bil herb. Her kesekê muada ewliyat min biket, her kesekê xwe nizikî ulema û zana biket, Rebbil Alemîn dibêjit ew bila bizan ew ê şerê gel min diketin. Û şerê Rebbil Alemînî bû ebdê wî dê demareke serî wî rawestînit, dê wî cih da cemidînit. Çipkeka xînê dêxte ser me jî. Diwiştî bi çîkalê ket, dî bi şaria axit. Rabbil Alemin ehlê Xudanê ehlê ilmî ye. Xudê Teala dibêjit Innallaha yudafiu anillezîne amenu. Rabbil Alemin piştevanê mirovê bisilman û îmandar in. Ulema bi rehmen gelê xişk û bira. Ulema ke tu sehkeyê ulema bi çavekê rehmî seh dikine biniyê xwe. Çavekê mezin seh dikine seriyê xwe gelê xişk û bira. Ulema ehlê efwê ne, ehlê rehmê ne.